Benim adım Ehmed'dir. Navê min Ehmed e. Ben öğrenciyim. Ez xwendekar im. Ben okumayı ve okulu çok seviyorum. Ez ji xwendinê û ji dibistanê pir hez dikim. Okuldan sonra ben çoğunlukla Piştî dibistanê ez bi piranî. Kütüphaneye giderim ve çalışırım. Diçim pirtûkxaneyê û dixebitim. Bazen de ben arkadaşlarımın evine giderim. Carinan jî ez diçim mala hevalên xwe. Buluşmak, bir araya gelmek. Gehîştin, gihêj. Biz bir araya geldiğimiz zaman Dema em digihêjin hev. Biz siyaset üzerine konuşuruz. Em li ser siyasetê diaxivin. Bazı arkadaşlarım şiirlerden hoşlanır. Hin hevalên min ji helbestan hez dikin. Onlar bazen bize şiirler okur. Ew carinan ji me re helbestan dixwînin. Fakat şiir çok ilgimi çekmez. Lê helbest zêde bala min nakişînin. Ben roman okumayı severim. Ez ji xwendina romanan hez dikim. Helîm Yûsiv'in kitaplarından keyif alırım. Kêfa min ji pirtûkên Helîm Yûsiv re tê. Bana göre o başarılı bir yazardır. Li gorî min ew nivîskarekî serkeftî ye. Benim adım Kemal'dir. Navê min Kemal e. Ben işçiyim. Ez karker im. Ben bir iş yerinde çalışıyorum. Ez di kargehekê de dixebitim. Ben sabah erken kalkar ve. Ez sibe zû radibim û. İşe giderim. Diçim ser kar. Kahveden çok keyif alırım. Kêfa min gelekî ji qehweyê re tê. Dolayısıyla ben her sabah bir fincan kahve içerim ve. Lewma ez her sibeh fîncanek qehwe vedixwim û. Sonra işe başlarım. Piştre dest bi kar dikim. İşten sonra ben çoğunlukla eve giderim. Piştî kar ez bi piranî diçim malê. Çocuklarım masalları çok sever. Zarokên min ji çîrokan gelekî hez dikin. Bu nedenle ben her akşam onlara masallar söylerim. Ji ber vê yekê ez her şev ji wan re çîrokan dibêjim. Çok. Zehf. Siyaset çok ilgimi çekiyor. Siyaset zehf bala min dikişîne. Haber. Nûçe. Dolayısıyla ben her zaman haberleri seyrediyorum. Lewma ez her dem li nûçeyan temaşe dikim. Gündem. Rojev. Takip etmek. Şopandin, şopîn. Ve gündemi takip ediyorum. Û rojevê dişopînim. Dağcılık. Çiyagerî. Tırmanmak. Hilkişîn, hilkiş. Çekmek. Kişandin, kişîn. Derlemek. Berhevkirin. Önder. Pêşeng. Festîval. Mîhrîcan.